Di ev sala de wekû cûtyarên qeza Amêdiyê dibêjin hin tovên gişt û kalî hember sala par du car hên lê hatîne. Herwesa nebûna çimiştila li qeza Amêdiyê cûtyaran neçar dikin ku bo kirîna hin şitlên dar û barê qesta Duhokê yan Zaxo bikin. Lewma jî dixwazin her çi nebît ev daxwaziye li ber çav bête wergirtin. Gelekî xelkekî berê xwe yê doyê çimkî rotib nemoyne, mûçe nemoyne, ev çend hevî ve qeyron e. Piştî hingî dermon jî ev zîraetê înîtin minezemat nemoyne. Du qotê dene xelkekî. Modî çawa gişt û gol pirê veçîtin. Ev jî hingî nîne. Ev hemî jî Nîne meşter. Ma meşterek nîne li Amed qezo binî xirekê. Binekê benosûkê nîne. Tu şilekî bikirî 3000 ye, 25 000 ye babû. Û tu wegirî jî, tu vê biçe zoxo wegirî. Kena kitap, çe zoxo, hezar zoxo wedigirî. An dê çe dûwikê, hezar dûwikê tu wedigirî. Rêveberê Çandina Qeza Amêdiyê ji hember gileya cotyaran wiha dibêje. Belê sebaret giranbûna Kîmyayê di bazarê azad de eger ew ji ew e ku wekî caran nehêt ji ber çend egerek e. We dîsan nebûna meştera li devera Amêdiyê me nivîsar bilind kiriye bo cihên peywendîdar û cih jî hatine dest nîşan kirin û em çaverê bersivê ne. Wek ew cotiyar dibêjin di ev sala de piraniya hewlatiyan dest havêtiye çandina hin ji berobûmên gişt û kalî. Lewma jî hin ji wan tova di niha de bi zehmet dest dikevin. Û hin ji wan jî buhaya wan ducar lê hatiye hembar sala par. Û nebûna çi miştera li sindûrê qaza Amêdiyê êkcar karên gişt û kalî bi zehmet kirîne. Nihat Oremariyê NRT, Qaza Amêdiyê.